Silav êvar baş şev baş hevano îro mîvanê min Necat Sunar e. Em ê besa Rojavayê Kurdistanê bikim qismekî ev demekî me Rojhilatê Kurdistanê jî bîr kiriye me danî aliyekî ji ber van meseleyên Rojava yani heqeten li wê derê bi qasê ku tê behskirin tam komkujî heye. Besa 50,000 kuştiyan tê kirin. Rast e nerast e nizanim. Necat merheba bixêr hatî. Gelek spas berdan. Çawanî başî. Wallahî ême rewşa me girêdayî herêmê ye. Girêdayî Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê ye. Hinek wisa bi hevra pêş dikevin mesele. Lê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin hêvî xuya dikin, nizam çiwa dibînî. Lê Rojhilat heqeten rewş pir xirab e yani. Yani hêzên Îranê êriş dikin, televizyonên me yê Kurdan pir behs nakin. Min sebebî ji xwe mifhem nekiriye ve pir tişt fehm nekiriye di vê demê de. Yani ev sê hefte heqeten femkirin li cem e pir kêm bûye. Îdî nizan. Wala rast rojhilat ranê rewşa rojhilat qasî ku tên şopandin qasî ku em dibihîsin ji hevala ji malbatê hevala wan rewşa rojhilatê Kurdistanê daha zêdetir xeternak yani bi taybetî li wê derê yani hikûmeta Îranê dijwariya wê êrişkeriya wê aşkela tê zanînê îca de heman demê da qurtkirina înternetê rêberkirina diyaloga gel û dervayê welat û astengî pir mezin derdixin û wek te jî anî ziman di civaka Kurda da jî bi taybetî ew bû. Rojava ket pêşî, Rojhilat biçe ket baş. Yani di wê de kes derbarê Rojhilat de ew nakî yani me jî biçek tê qebûl kirin lewra Rojava bi taybetî jî kobanê di dîroka Kurda da dîroka Kurda nûjen da wateya giring heye yani Kurd zêdetir bala xwe danin ser Rojava ev ya jî yani tê qebûl kirin di çarçoveyê de zû bêjim. Na ê Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê ji ber ku qedera Kurdan tê de xuya dike ji bo wî pir hesas e. Yani li ber têkçûnê yek jî qezencekî me Kurdan bû. Hê jî qezenca me ye. Yani eger milletê Kurd li ser Xeta Neteweyî pêş bikeve tevlî serhildanê bibe, tevlî vê seferberiyê bibe, dikare statûyekî bi dest bixe. Qet nebe dikare qezencên xwe ê 14 salan ji nû ve bi dest bixe. Qismekî wan wenda bûn. Niha üniversitê me hene, zanîngehê me hene, mektebê me hene. Yani çima piştî 14 salan em dikevin nava dorpêçê û dibe zarezara me em dibin parsek li ber derê xelkê em dawa pariyekî nan dikin. Yani çima em dikevin vî halî? Yani vaya em nikarin qebûl bikin yani. Em însanên serbilindin, em însanên bi xwedî rûmetin. Ev ji ber ku ev tirs û panîk di nava me de zorê li me dike ku Xeta Neteweyî Kurdan zêdetir berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Rojhilat anhas komkujî heye rast e lê qedera me aniha di wê derê de pir ne di bazarê de ye. Ji ber vê yekê ye belkî milletê me zêdetir Rojava. Yani tecrübe persi her du bi heva girêdayîne her du bi heva girêdayîne lê di qada navnetewî da di qada navnetewî da ya taybetî jî di qada Kurda da ya herî zêdetir tê axaftin ew in. Mesela qedera Rojhilata navîn bi ew ê ve girêdayî. Tecrübe bi pirsiya ji te re aşkela bêjim ev dîtina min e bi Îranê ve girêdayî. Ku Îran herê Rojhilata navîn bi taybetî ji bo Kurda pêşketinê gelek cuda wê derkevî holê. Yani ew siyaseta ku heta îro di Rojhilata navîn de hatî meşandin ew ê bi şêweyekî kevek rêkidnekî. Ew telaşa, ev tirsa, ev hovîtiya wan İslamîstên li Rojava, li Sûriye ku êrişê Kurda jî dikin yek wê jî girêdayî yani. Wan tirsa wan ew ku li Îranê an jî li Rojhilatê Kurdistanê pêşketinek çê bibe birayê jî ji derserê û jî heta ku ji wan tê zû gav davêjin. Heta ku ji wan tê bi piştgiriya dewletê ji xwe Devleta Türkiye ez bêjim biborîn yani mi Sûriye got Devleta Türkiye yani. Devleta Türkiye acelekirina wan gav avêtina wan hovîtiya wan giştik bi pêşketinê Îranê ve bi pêşketinê Rojhilat ve girêdayînin. Ji wê de tirsin eger ku belakî bêserî Îranî Îran bikeve eger ku Rojhilatê Kurdistanê gavkî pêş ve bavêjî dîrek ew ê bi başûra bê bi hev ve bê girêdayîn. Bi hevan bê girêdayîn û hêzên Kurdistaniyên dinekê yê Qandîlê jî wê de gavkî dinekê bavêjîn. Yani ew yani nav Kurda da ew
siyaset gelek balkeş gelek juda derkevi hole jwe bone Türkiye be her hezin xwe der Suriye da hewl dide ku erişi Rojava bike erişi Kurda bike duwe derida Kurda tek bivi. Hani Yani te ya pencere da bana yakın yani. Be ev vakit. ez dibêjim qey te pencereyekê nû vekir niha ji xwe tiştê ku li rojhilata navîn diqewime anha piraniya wan ji bo têkvirina Îranê ye. Yani hevkariya Amerîka, İsraîl plan û projeyê wan bi giranî ji bo helweşandina rejîma li Îranê ye. Ji xwe bi vê yekê dikevin nava tifaqan ê ku bela me da ji xwe ev tifaqin ne ev tifaqê van demên dawiyê de ew bû sebeb ku li rojava şer biqewime. Îja qasî ku mişte fehm kir eger İran bi hilweşe ev komplo û plan û projeyên li ser rojava jî qismekî wê sis bibin. Ama çi ye vê derê de dewleta Tirkiye anha destê xwe zû digire dibe hê guherîn çê nebiye konjonktîra siyasî ya rojhilata navî hê neguheriye em destê xwe zû bigirin ve Kurdan li rojava têk bibin. Bijî müdahale bikin çünkü hatta îro di rojhilata navîn da rola sereke rola herî mezin di rojhilata navîn dileyîst İran bû. Li Suriye ew rol dileyîstin, li Lubnanê ew rol dileyîstin, li Iraqê ew rol dileyîstin, li Yemenê ew rol dileyîstin, li welatê dinekî Ereb ê ku taybetî şîî zêdetir bûn, ev rol di destê Îranê da bû. İnca bi vê vekirê de bi qelsbûna Îranê ve Tirkiye hewl dide ku rola İran berê leyîsî vê rolê bike ser milê xwe. Ew pêşengê de ew da bikin yani. Li rojhilata navîn da bikin. Li yek tiştînekê ez bêjim te got yani ew îtîfaqên ku hatin çêkirin di wê de ez vêya bêjim. Ew îtîfaq hat aşkerakirin ku di wê de îxanetek pir mezin hatiye leyîstandin. Bi taybetî jî li gel Îranê li gel rojhilatê navîn û li gel Rojava ew durrûtiya hin hêzên Amerîkî û hin hêzên ku li ser navê dewleta Amerîka di rojhilata navîn da gav dabêjin çawa bi dewleta Tirkiye ra çawa bi Qatar ra çawa bi Suudî Arabistan ra têkiliyê dizî bi kar anîne çawa hewldanin ku wan pêşketinê li hamberî van hovîtiyê di rojhilata navîn têkanîn çawa wan paş ve bixin evana derketin holê. Yek ji wan Tombarakê, yek ji wan Witkoffê, yek ji wan Koşnerê. Zanî yani sê kes evana bi taybetî ji alî Trump'a hatibûn wezîfedarkirin hatibûn wezîfadarkirin ku di ew ê da vî karê hanekê bi şêweyekî çareser bikin. İnca derket holî mesela hem li rojhilata li Rojava û hem jî li rojhilat. Witkoff di rojhilata yani li Îranê da rolekî pir xerab leyîst. İran û Türkiye, Amerika û İsrail di wê ew ê dabûn ku müdaxaleyê Îranê bikin, Witkoff astengil pêşa wê derxist. Tom Barak li rolê ku da leyîst tevê dinyayê dizanim. Koşner û Witkoff dîsa di rojhilata min bi taybetî li İsraîlê çawa rolkî pîs li hamberî İsraîlê leyîstin ku hewldan di nav peymanê da Qatar, Tirkiye û van kesê hanekê bikin wê projeya aştîxwazî çareseriya aştiyê de ew ê de dixwaze de evanê hanekê hatin aşkela kirin û tê niqaşkirin ku di rojê pêşîn da bi taybetîn Tom Barak wê li Amerîkayê ji hêla kongreyê ve bê lêpirsîn vê qete çi kir deviya çima kir yani di çapemeniya de te nivîsandin ku di rojên ew ê de wê hesavî bên pirsin yani. Ji xwe ew lêkolîna ku di derbarê wî de hatiye destpêkirin mîna ku bi jaliyê dewleta Tirkiye ve hatiye kirîn û li gor menfaetê dewleta Tirkiye tevgeriya ye li rojhilata navîn û îspat bû ku ji Tirkan pere girtiye tiştekî wisa heye di çapemeniyê de lê nehatiye piştrast em tam Rast nizanin. ne tenê Tirkiye derî gelek cara te bernama te dibim. Di bernama te de tiştî ku ez xwazim bibêjim tiştê ku her time dixwaz derxim pêşî çi û zanî rêxistina îhvan bû. İslama Sunî bû yani. Evanê ev kesê ku ez basî wan dikim temam ev îhvan lobiyê ku wana pir mezin pir xwar di qada cîhanê de heye yani. Evana kînin pêşengiya wan kî dike di hêla aborî da Suudî Arabistan dike û Qatar dike. Leşkeriya wan kî dike dewleta Tirkiye dike. Ha yani cudurî huzrete kûçiktiya wan dewleta Tirkiye dike yani. İnca vana li tevê dinyayê bi taybetî jî di nava çepkira da lobî ki pir xurt kirin. Pir xurt kirin ha.
مرو فروتنه کی کرینه سیاست مدار کرینه یعنی چقدر بخوازی به تایبتش داریم کاتار فوندیشن هست او وقفه وان لهر دری جهان لهر دری او یعنی یک مینا که بنتدی دمشهر اسرائیل یا دمشهر اسرائیل و فلسطینیا لغازه یا 24 ساعت مرو لسر کولان آوون لدجی اسرائیل خواه پیشاندان پیک دانی دادم فینانسینگ اوت کنیم یک روکی تدکی یک جمانه اکل دیش بوی روجاوات در کتوله در کتوله یعنی اویا اوان نشان دادخینی هوله یعنی لوبیا وان چقاس خورتن و چقاس فیتشتی هانی که به کارتینین یعنی تمام توم باراکشی کرینه یه نکیشی کرینه یه تشتی هری خوشید زانیه حتی ایرو کسی که با آشکلای لهانبری وان کسی هانی که لهانبری وان پیشکتنی هانی که گاب ندازدن گوتن ندگوتنه مثلا تشاپمنیا اسرائیل را بشوپینیم لیدن هری آشکلای دویجین اوانا ایخانت لمکرین اوانا ایخانت دل روجلاتا ناوین دکن اوانا ایخانت دل کردا دکن اما همان تش لامریکا اشتی گوتن دو کنگره امریکا دا سازین امریکا نکی داشی تین گوتن دوین اوان کسی هانی که لما ایخانت کرن لسیاستا ما ایخانت کرن لهفکار ما ایخانت کرن یعنی پیوست ام چاره سریه جویتشتانه که را بیشن باوی ببینن و پیوست ام گاف کید نکه باویشن مثلا ترامپ اقناع کرن ترامپ اردوغان پیشوازی کرد جبوی چاره سر کرنا مثلا غازای نفسه قطر پیشوازی کرد اسرائیل آشکلا گفت وان کسی هانی که دجمن منن وان کسی هانی که نیاری منن ام وان کسی هانی که دوی اویدا نخوازن مجبور من گاف آفریش به همان تش دوی داشته بودن به طایبتی در روژاوا داشتیم در روژاوا داشتیم همان تشه بود چه واکرن بزو بلس و بزو هزین پشکری دان هزین وان داشه وان işiti o erişi kurda kirin hewl kirin kurda bilez û bez di kepçikî da di qurt dik av da bixeniqîne Ta niha pays se trouve Luc impliqué par Mélenchon le concept de Kurdistan. De même, nous sommes dans le moment terrible où nous voyons les Kurdes être assassinés, sans que ceux qui ont utilisé ou qui ont été si contents de les avoir pour alliés dans la guerre contre Daesh, les abandonnent. Et je crois que nous, le mouvement Insoumis, nous ne pouvons plus rester simplement à la situation dans laquelle nous sommes. Je rappelle que Mathilde Panot et Daniel Obono, traversant tout l'Irak et le Kurdistan irakien, s'est rendu dans le Kurdistan syrien au contact des forces kurdes qui se trouvaient là, féministes, laïques, socialistes, et dans le Rojava. Dès lors, et à partir de là, nous avons construit au fil du temps, discrètement mais fermement, une amitié, une alliance et des pratiques militantes communes avec les militants kurdes, que ce soit sur place ou ici même à Paris. Nous les considérons comme nos frères et sœurs de lutte et nous nous mettons à leur service chaque fois qu'ils nous le demandent ou de l'aide d'une manière ou d'une autre. Nous participons aux mobilisations. Mais la question du Kurdistan doit être posée parce qu'il serait tout à fait étrange que toute la carte explose, que tous les pays soient remis en question et soient en proie à des tumultes. Bien sûr, c'est le cas de l'Irak. Maintenant qu'on a détruit Mossoul, peut-être qu'on pourrait parler autrement de la suite des événements, quoi qu'il y ait beaucoup de pétrole à Mossoul. Peut-être que maintenant que la Syrie est dans l'état dans lequel elle est et qu'elle se rediscute, peut-être que l'Iran étant dans l'état dans lequel il est, peut-être que la Turquie, regardant tout ça d'un œil plus ou moins agressif, selon que ça se passe loin de ses frontières ou à l'intérieur de ses frontières, peut-être que le moment est venu de reposer la question du Kurdistan, de son existence et de la possibilité pour les Kurdes de disposer d'un État-nation. En tout cas, je crois que nous, on doit y réfléchir et pas se contenter de s'arracher les cheveux en regardant la carte et le nombre de pays qu'une telle idée bouscule les frontières, parce que c'est la vérité. 5 pays se trouvent impliqués par le concept de Kurdistan et le moins qu'on puisse dire, c'est qu'ils n'y sont pas très favorables jusqu'à présent. Est-ce que pour autant c'est une raison suffisante pour que le débat n'ait jamais lieu, qu'on n'en parle pas et qu'on ne sache pas ce qu'on fait? Non. Donc, il faut avoir la discussion. De même... Naha tizani Necat çiva dibêje. Mesela dibê meriv dikare serxwebûna Kurdistanê çêbûna dewleta Kurdistanê meriv ji nîqaşê re veke. Her çend dibê 4-5 welatên herêmê bigire nava xwe jî ew her çend nexwazin jî çünkü wan eleqedar dike. Yani axa wan dibe mijara perçebûnê
Devê dîsa jî merov dikare dayne ser masê. Çünkü bi vî şeklî nabe. Yani daima konflî, daima şer û pevçûn, daima acizî. Yani bi vî şeklî nabe. Yani ev ji vî milletê re jî dewletek lazim e yani dibêje. Yani divê vê mijarê merov dikare veke ji nîqaşê re. Îje ev camerî ku daxife Luc Mélenchon ev tevgerekî li Fransayê tevgerekî bihêz e. Yani hêjmara dengê wan ji sedî 20-21 e. Vaya ew e hêza ku serî natewîne Ensûmî. İja yani hêza wan heye dibe me dostanî çêkiriye bi Kurdan re. Mesela pir xweş behsa Kurdan dike. Behsa lehengî û qehramaniya Kurdan dike. Yani li Fransa dostên me hene. İja tiştek ku mixwest ez bibêjim sekeldana Kurdan, seferberiya Kurdan dostê me jî xist nava tevgerê. Berê. Ew Ana baş. dizanînim evê rewşa hanekê min dibe salê notî yekî. Dedî dema herba xerîcê Körfezê ya yekemîn. Piştî wê yani Kurd hatin firotan û Sadam êrişî Kurda kir li ser kolana bi sedan bi hezaran kes hatin kuştin ke tê bîra gelê ku ji êkû generasyona me de hene. Wê demê em xemgînîkî pir mezin dabûn. Yani ew bûn. Lê ew not û yek bû derîvekerên ji bo serxwebûna welatekî azad, ji bo avakirina sîstema Başûrê Kurdistanê. Heman tişt îro ed karim bi dilsozî, bi dilgermî ji bo rojava jî tişta bêjim. Rojên destpêkê de em gelek xemgîn bûn, em gelek dilêş bûn, em gelek giriyan yani bi hovaneyî dewleta Tirkiye êrişî pir mezin da ser ew ê yani. Bi taybetî li Helebê li der û dora ew ê li heremên wê derê gelek kes hatin şewtan ew tiştê ku hatin kirin. Viya heman tişt anî sala not yek anî bîra min yani. Di wê ku ez bînim hamberî hev ne bi tenê ev Brêzê Fransî navê ji bîr kin. Mesela Wezîrê Karê Dervayê Amerîka Pompey, senatorên Amerîka evana temam bi giştî divên pêwîst e em Kurda di rojhilata navîn de bi taybetî di Rojava de pêwîst e em Kurda biparêzin. Evana vî tiştanekî baş dizanin. Mesela li Kneseta İsraîl'da di parlamentoya İsraîl'da jî ew komik çê saz kirin. Ji bo ku bi ew re danistandinê derin. Ev ya çima van tiştanekî ew dikinin evana dizanin ku eger ku îro Kurdan neparêzin, eger ku îro doza Kurda piştgiriyê nedin ku doza Kurda sivê ro van kesê hanekê ew ê herin êrişî Iraqê bikin, ew ê evana tecrüba wan hey heman tişt kirin yani. Ev ya ji nova zindîbûna Daişê îşitî û ev kesê ku bi taybetî piştgiriya Kurda jî dikin vî tişta baş dibînin, vî tişta baş dixwînin. Niha hevano aniha wekê nûçeya lezgîn ji we re bêjim li gundên Til Temirê topbaranek heye di gel wê agirbestê. Niha em dizanin ku hikûmeta Demkîya Şamê li gor agirbestê hewl dide li gor agirbestê tevbigere lê hikmê wê hikûmetê li çeteyan nabe. Ev jî nîşanê me dide ku çeteyên aniha di nava tevgerê de topbaran dikin aydê dewleta Tirkiyeyê. Vaya tê Ya durûtî bedran dizaniyan em ya ji siyaseta dewleta Tirkiye baş dizanin. Di salê heştî de dizanin, salê notî de dizanin, salê 2000 de dizanin. Di êrî alîkî de gizêr dirêjî Tirkiye, di alîkî de çoyî wî destî de li serê te de. Evanê hanekê piştî hewldanên Kongrê Amerîka, piştî hewldanên rêxistinê navnetewî ketin astengê. Trump xwe telefon ji wan re vekir. Lindsey Graham bi Trump re axivî bû. Ew senatorê bi Trump re axivî bûn bi müdaxile. Yani Trump aşkeleyî müdaxele xwestin. Trump neanişim do yani bi şara re axivî bû gotu çareserî ji meseleyê birin. Alel acele gazî rêveberê Kurda kirin birin Şamê. Ya ban tişanekî dema ku hewl didin bi Kurda re ew bikin yani ya nîşanî qada navnetewî didin. Divên bibînin em bi Kurda re hewl didin çareser. Lê di hêla dinêkê de hewl didin ku Kurda qesil bikin. Hewl didin ku Kurda zaf bikin. Ev ya siyaseta dewleta Tirkiye yani em destpêkê de ji Sûriye de ji serî ji yekê heta serî tev dewleta Tirkiye yani siyaseta wan e. Vê siyaseta ku dê derê de ji beşînin ew in. Ji wê bonê gere em jî çavvekirî bin.
gere em jî çavvekirî bin, gere em jî çavvekirî bin. Bi siyaseta wan em nên xapandin, bi siyaseta wan gere em nên xapandin. Niha di derheqê Kobanî de agahî hene, hevalê min ê li Kobaniyê jî gava din nava rojê de telefon kir, got qismî bi qasî saetekî elektrîk hat, car diçû. Aniha li gorî peymana ku di navbera hikûmetê û Qesedê de çêbûye, divê elektrîka Kobanî were berdan. Belê. Bendava ji bendava Tişrînê tê. Belê. Mesela ez vê jî nîşandim ser ekranê binêrin. Normal yani ev e. Yani peyman çêbûye divê were berdan. Lê aniha dem bi dem tê birîn, lê problema înternetê hê jî didome. Belê. Tabii yani tizani Kobanê di dilê dewleta Tirkiye de û di dilê van hovan da birînek pir kûr e. Pir mezin e yani. Yani Kobanê ew e. De ji bo Kurda serbilandî em bêjin ev yanekê çawa Hitler li Stalinê têk çût, tamam. Kobanê jî Stalingradda ew ay. Li Stalingradê têk çû, Kobanê jî Stalingrada Kurdayê. Stalingrada navnetewî ha. Cemye jî ji bo ew ê yani eva sed çend salî ku em ama çê sed salî ku ev kul di dilê wan faşîstên Avrupa'da cî girtî ew nabe. Kobanê jî di dilê dewleta Tirkiye'de û di dilê van hêzên kevneperest û olperest da birînek pir mezin yani. Yani ji wê bonê bi her hêzê bi her awayî hewl didin ku bi şêweyekê Kobanî ew bikin yani. Rûmeta Kobaniyê têkin bin pê. Ew berdewam bikin yani sivê jî dis va jî ew ê êrişiman berdewam bikin. Niha di qada navnetewî de dîplomasiya Kurdan jî heye di dome şandeyekî ji parlamenterên Partiya Karker ji Brîtanya ez war dikim ji bo Kurdan rojava şandeyek bi wezîra Brîtanya re Koper re civiya. Erê wisa ye. Şandeyek ku ji parlamentera Partiya Karker Feryal Clark Demircî heye. Ew çûne ji bo rojava bi wezîra karê derve ya Brîtanya re hevdîtin pêkanîne. Koper. Yani ne tenê li vê derêjî piranî divê li Amerîkayê were kirin ji ber ku aniha Amerîka bi tesîre Lindsey Graham aniha pêşiya vê yekê pêşengiya vê yekê dike. Em binêrin encamên çawa derbikeve. Yani zorê li ew dike Trump dike. Trump hem telefonê şara kir, hem telefonê Erebistana Suedî kir, hem telefonê Erdogan kir govê meselê bi dawî bikin yani bi vî şeklî nabe. Ev çi hemî bi xêra milletê me ev çêbû, serhildan çêbû lewma. Lê neca tiştekî ez fehm nakim. Me çi aniye serê Putin ku Putin ew qasa dijminî dike ji me Kurdara. Yani li ku derê me zirar daye faydeyên wî. Em biya wana bidin yani. Putin'a me çi anî serê Rusyayê ku Rusya ev qat dijminatiya me dikiye. Aniha çûye mesela Ehmed Elşara çûye wê derê ne? Ya çi qas aşiqê hevin. Çi qas peşmana daxivin. Ya çi tînin serê hev. Yani çawa hevû bêz dikin. Çawa gotinê xweş îltifatan li hev dikin. Me çi kiriye bi Rusyaya? Rusya ev ya di dîroka Rusyayê de em ez mînakî nêkêş te re bêjin. Tedê ew konkujiya Ermeniya heye. Li Ermenî bi milyona Ermenî hatin kirin. Mîmarê wan Rus in yani Rusa Ermenî bi tenê hiştin. Di derbarê Kurda da li Mehabatê Rusa Kurd bi tenê hiştin. Tamamê serhildanê ew da li serhildana agiriyê da serhalên nêkê da Rusa ew kirin. Ev ya tişkî dîrokî ye. Taybetmendiya wan ez behsa çar nakim. Ez te re bêjim yani tedî çepgirê ew ê. Çepgirê cîhanê temam Lenin wek rêbaz wek serok ji xwe re bi nav dikin heye. Partiya Komünîst ya Tirkiye newsa serokê Mustafa Subhî mesela bang dikin dibêjin li ew ê Partiya Komünîst ya Rusyayê li Moskowayê civînê çêtkî wî dibin Atatürk di behra reş da wî û hevalê wî temamî dikujînê davê jê behrê yani. Unca heman Lenin û heman partî yekem ku di cîhanê da Enqerê Atatürk qebûl dikin Lenin bixuye. Enqere bixuye. Sala 1920 da. Tamam. Hêja hiç devlet ya qebûl nekirine evana wan qebûl dikin. Mesela ew da de
پیمانا سال 1918 دا برست لیتوفسک دوی دری دا هزین نافنتوی و دولت عثمانی پشتی حربا یکمین تک دی چی هم اوانا تین هف روسیا پشکریا دولت عثمانی کیه tamam د ناوا وانتا یکی بتنی کل دجدتی تروش کل دجدتی یاد ویجی که حسب قنم حسابی اوی بپرسن یعنی کمکوژی ارمنیا بپرسن yani vatam و او از جاش طرف بشیم اگر نتشکی نویم هدف وان د روجلاتا ناوین دا به تایبتی بریا سوریه و او دولت روسیای هاو داداش خورا دری کی وکیه بده قرشا پوتین او فروتن اساد نه اساد هاو دادا به کردارا تکیلیه دینه به ترکیه را به کردارا دانستانونه که دینه dedi Selahattin Demirtaş bu hoji çu Moskova'yı yani gele koji çuwan ligel wan hevdîtin çekinin ev çekinin yekem eku Kürt froştin beri Amerika'ya ev Rusya. İnce hemşiş kadera çi bud? Hemşiş kadera Bavarya xub vana rahanin wan jî yekem erişi wan ki dedi doş qamışlı ve jî leşkeri xu kişandın bi tenê leşkeri wan hêzî wan la Takyayê mal. Ev wan jî wê derî derxin. Bicî nevin. Mesela binêre Vladimir Putin li ser navê Rusyayê ji vî terorîstî re çi dibêje? Mesela em we pîroz dikin ji ber xebatên we yên ji bo serweriya temamê Sûriyê. Yani hûn çûne hûn serweriya xwe pêk dînin, hûn ji bo yekparçeyî axa Sûriyê hûn dixebitin, em we pîroz dikin, serokê bi rêz dibêje. Ew qas komkujî çêbûne, ew qas mağduriyet çêbiye ya qet xema wan ne. Yani merû tawî merû şaş namîne ji ber ku Rusya bixwe li Ukrayna tiştê ku dike dike. Êku Efrîn teslîmê Tirkan kir ji xwe Rusya bixwe Bijî. Yani ev jî dwêne bî ew heye pragmatîzmeyî dixwazê pirsgirêka yani ew pêkaniyê yani pêşveketinê ku di Ukraynayê de yani jî dijî nekê bi kartînê hew dide bi şêweyekê balans kedina bera wî de çêbike yani. Dwê de ev jî ew yani divê jî hûn muhana bikin ez ê jî muhana bikim ku hûn Ukraynayê biparêzin ez jî vîya biparêzim. Ama çêbêjim bidet. Vê Rojavayê Kurdistanê şerê Rojavayê Kurdistanê tiştekî nîşanê me da ku îdeolojî ji mirovan re çareserî nayîne qada navnetî de. Mesela em Kurd çend sal e mesela em dibêjin sosyalîzm û ha sosyalîzm em pê ez bixwe jî sosyalîstim. Wekê şexis merû sosyalîst e ama tu sosyalîzmê ferz bikî li ser milletekî encam ev e. Encam ev e. Di dünyayê de sosyalîstekî xwedî li me derneket. Dernekevin. Maduro jî li me derneket. Maduro jî hat. Ya Küba jî xwedî li me derneket. Rehma Xwedê lê bi ew jî xwedî li me derneket. Yani Bedran etişkiram li Tirkiye dedî ew kemalîstê ez gotina xwe bi dawî kim tişta mihîm mesela xwedî li me derket kî ye? Netewperestên Kurda, faşîstê Kurda, sosyalîstê Kurda, şivan û gavanê Kurda û îlkel milliyetçiyê Kurda. Yani Kurd xwedî li xwe derdikevin ancak. Dermanê Kurdan da destê Kurdan da ye. Rojavayê Kurdistanê vê ev nîşanê me da. Yani ez hestiyar bûm. Yani di dema ji dema Helebê heta niha ew qas me nava hev da hev û du stûjbar kir heta niha hemî wekû vala ye. Hev û du stûjbar neke. Yani dawiyê de mirovê te însanekî ji kîjan baweriyê dibe bila bibe bila şerîetçî be jî qet fex nake. Dawiyê de êkul ber te dikeve dîsa ew e. Binêrin meleyê me hemî Kurdistanê. Çawa xwedî li hev derketin. Aynen. Yani ez bawer dikim belkî yani mübalağa nabe. Yani qorûciyên me qorûciyê ku anaş tirkara xizmetê dikin ew jî çûne belkî malê xwe de giriyane li ber Rojava dikevin. Eger dengê min çawan bila min piştrast bikin. Muhakkak kısmekî mezin ji wan dev jî çeka berdane. Yani şer tamam heta derekî ama ji bo menfaat şer heta derekî ama yani ew qasî nabe yani. Ew qasî nabe yani. Bêbextî nabe yani. İja tiştek ku vê derê dixwazim bibêjim bidomînin. Vê xeta netewî bidomînin. Eger hûn bidomînin heta Donald Trump dikeve bin tesîra we. Ez garantî didim we binêrin ji Qandîlê heta İmraliyê ji Başûr heta Rojava her kes dikeve bin tesîra we ji ber ku siyaset wisa ye.
siyaset millet çawa biryar bide ber bê ku derê ve biçe Xeta Neteweyî çawa bixwaze siyasetmedar mecbûr in were ser wê xetê. Siyasetmedarê ku ney ser wê xetê ji xwe têk diçe. Çünkü numûna ew ye Necat. Numûna tavê ye. Wextê tav derket tu mecbûrî li gorî tavê bimeşî. Tu nikarî ji tavê re bêjî tav dernekeve. Derdikeve ew tav. Wextê bêjî tav dernekeve yan jî tav derneketiye xwe kor bikî çavê xwe ji rastiyê re bigirî veya tê mana têkçûna te ye. Tu bi xwe têk çûyî. Tu bi xwe dixapînî. Îja divê çarçovê de ez dibêjim qey milletê me dikare Ewropayê jî siyaseta Ewropayê ne pencerê wan û bînayê wan û der û pacê wan ez behs nakim. Siyaseta Ewropayê dikare hilweşîne. Dikare zextê li wan bike. Hela a Tirkiye pir basît. Bedan ez tevî gelek meşop ez her ro li Berlînê, li Kölnê, li Düsseldorfê, li Bandera yani lêzim kîjan kêderê meşevê ez tevî te meşop. Me tiştê ku min dît yani emrê me çê şîstîn de emrê xwe min tiştî wihana nedît di nava Kurda de. İşte re aşkera de emrê xwe de min tiştî wisa nedît ha. Di sala 1909 da dema Rêz Öcalan hat girtin jî tiştî wihana min nedît yani. Min nedît yani. Ji çar aliye Kurdistanê ji çar aliye Kurdistanê bi taybetî ciwan yani keç û xortên Kurd bi ala Kurdistanê bi kincê Kurdistanê bi hestên Kurdistanê li ser kolana bûn yek xwestekek wan hev yek slogankî wan hev zanî gotin bijî yekitiya Kurdan ne dîmekî serokî hevûdin wek berên ne alê yani hiç nakokî pirskirê ti tiştî temam bi yekdengî bijî yekitiya Kurda bijî şerê Rojava bijî şerê Rojhilatya sloganê wan bi taybetiya wan bi sed hezar mesela li Kölnê û meşa ku li Kölnê halt darxistin heye qasî 100,000 insan beşdar bûn ji serî heta dawî elkelekê sektin min temaşe kir yek slogankî dinêkê tune bû û ev ya jî viya nîşanî bidat yani işte dibêjim yani cara yekemînek mi hêzê ku Saûdît yani tevê Kurdistanê heta niha meş çê dibûn ya başûrî bûn ya bakurî bûn ya rojhilatî bûn wisa cûr be cûr hebû di nava wan de perçe bûn yani. Çi dibêjî sala borî Newroz çêbû ya Kurdên li Ewropayê Newrozê xwe jî cuda çê dikin. Veya hakikaten şerma me ya Newroz cejna Netewîyê tu çawa cuda çê dikî? Ew as biçûk ketin alê hev û du qedexe dikirin. Bila ev al nê bila ev al were yani acayip tiştekî. Mesela ana Newroz nêz dibe. Li Ewropayê kîjan tevger rabe Newrozê cuda pîroz bike têk diçe işte re bêjim. Bijî û kîja siyaset ravê îrada Kurda îrada gelê Kurd li ber çavê xwe nebîne ew ê têk biçe. Zanî gelê Kurd di vê hewlê de nîşan da gelê Kurd qasî ku min dît tev ketin yani bi dûr û dirêj ketin pêş rêxistinên Kurd. Gotin em ji we pêşketîtirin, em ji we bihêztirin û em ji we bi zanatirin, em ji we bi xwedî hestê neteweperwerîtirin yani. Tiştê ku min meşa da dît, tiştê ku me kut ev ya. Yani li Kölnê, li Berlînê, li Düsseldorfê, li her derê dûsa min ew ê de temaşe kir bajarê dinêkê yê Ewropa ya destê xwe bidin ser wijana xwe wan birê bijî yani ew helwesta ku li Nisê bînî nîşan dan êriş kirin ya sînor ji holê rakirin ya Kurda sînor ji holê rakir newsa ya zanî Necat dijmin yani dijminê Kurdan dewleta Tirkiye enerjiya Kurdan ji bo meseleyên din xerç dikir. Di meş û mîtîngan de esas meseleya esasî Xeta Neteweyî azadiya Kurdistanê serxwebûna Kurdistanê ne de hat rojevê. Enerjiya Kurdan ji bo tiştê çi dibû meş û mîtingê me her ku diçû diketin nava kolanên teng diketin nava navçe diketin nava gunda êdî çi bû marjinalîze bû yani qismekî piçûk ê millet tevlî dibû. Anha çi bû bi xêra vê seferberiyê ji nûva milletê Kurd hemî hate cemev. Di her şerî de xêrekê ye ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê çawa ku te behs kir di serî de êdî têk naçe. Ew xwedî siyasete de xwe derkeve. Ana ez ji rêveberên Rojavayê Kurdistanê dibîsim mesela wî rojê Mazlûm Ebdî jî tiştekî got. Anha Ferhat Şamî jî tiştekî dibêje.
Ve eger xebatên dîplomasiyê bi sernekevin, em ê bikevin rêyekî bêveger. Mesela mazlûm Atîş dibêje eger xebatên dîplomatîk van hevdîtinê me eger bi ser nekevin, şer bidome, dibe em ê biryarê dervey şer bidin. Mesela. Ya biryarê dervey şer çi ye mesela? Ji bilî Xeta Neteweyî biryarên dervey şer ez nabînim. Rêyekî bêveger çi ye? Yani em ê guh bidin milletê xwe dî. Siyaseta ku guh bide milletê xwe muhaqqaq bi ser dikeve. Muhaqqaq. İja em dikarin teşwîq bikin. Mesela milletê me dikare zorê li tevgerê me bike. Ya Rêzdar Mesûd Barzanî mesela li vajoyê de heqeten pir aktif bû. Mesela destpêka wextê ku mesela Helebê çêbû, valahiya otorîteya siyasî çêbû li Rojava, ê mecbûr Başûrê Kurdistanê ket nava hereketê. Li Bakur jî mesela şokekî çêbû. Bakur nizane çawa tev bigere çünkü Bakur dibe ya arkadaş pêvajo heye, ez ana ram tiştekî bikim, mîna Serhedîn Demirtaş çawa ku çêkir di mesela Kobaniya 2014 da ez jî rabim tiştekî bikim, pêvajo xirab bibe, hemî dikeve stûyê min. Ew jî mafdarin, nikarin bi înisiyatîfa xwe biryarekî bidin. Çi dibe li Bakur bêdengî çê dibe. Li Rojava bêdengî çê dibe çünkü li wê derê jî tiştekî rewşekê heye ne zelal e. Em neheqî nekin. Mesela li Bakur yani kesî ew pêvajiya aştî ev nekin. Gel li ser kolana bû. Li Rojava yani ez basa rêveberên Dem Partiyê dikim di rojên destpêkê de hinekî bêdeng man ama paşê rojek du roj pişta heqeten Tuncer Bakirhan pir di cî de axivî wextê di civîna partiya roja sêşemiyê li Nisêbînê de axaftinekî pir bi bandor bi tesîr kir em wî pîroz dikin rast e di cî de bû axaftina wî. Tabii de viya ji bîr nekin. Zanî yani ev ya cara de emîne. Dediğim berê ji em axivîn yani got yani me destpêkî de bernama te da me got yani vana destê xwe ji me kînin em nikarin bêjin em destê we nagirin. Me got em ê biceribînin. Lê me vî tiştanekî jî got. Nevza me got gerem hişyar bin ve devleta hanekê de her saniyê de her deqê de dikarî îxanetên Mekke dikarî paraja me kêr bikiye. Me vî tiştan bernama te de em axivîn derbarê wê de yani. Farokekî jî wî tiştê zane tabii ki. Ev ya 2015 de hemen tişkirin. Tabii yani dibe de dîrokê da de tişt xwe dibare dikin, tişt xwe ew dikin. De încar aşkere wan jî got yani li Bakurê Kurdistanê jî gotin. Biborîn yani. De 2015 de te em xapandin, de încar nikarî me bixapînî. Ew jî li ser kolanan wek te got yani ew siyasetmedarên ew yani bêguman yani gelek kesenin di navbejîtiyên hêza alî dewleta Tirkiye'danın dixwazin Kurda bixapînin ajî dixwazin dezinformasyona bidan Kurdan ev tiştî hanekî gere me li ser şaba bîne yani. Dîsa nuwan xwepêşandana da mitît berê gelek provokatör di nava Kurda da hebûn li dijî polîsên Alman li dijî polîsê dervan nerhetî çêdikin û polîs êriş dikiriye. Ana da te tişkî wisa bêdîsîplîniyekî nava wan da nabînî bedan. Tev bi hürmet, tev bi rêz, tev bi hestên netewî bi disiplin dimeşin sloganê xwe dabêjin yek li dijî polîsa li dijî dewletê yan jî li dijî saziya bihurmetî nekirî heta nûye. Evana jî pêşketin nûne yani. Em hinek basa İsrailê bikin, helbeste İsrailê pir giring e. Di dema êrişa 4 rojan 5 rojan ya li ser Helebê de min di çapemeniya İsrailê de tiştekî nedît. Rayedarên İsrailê pir bêdeng bûn. Wî rojê ji zanîngeha Qudsê Veysî da mîvanê bibû. Me bernameyekî têr û tijî çêkir. Bala hevala jî li ser bû. Wî red kir, got na İsrail di qada navnetewî de di dîplomasiya xwe de aliyê Kurdan dike. Hatta li Amerîkayê rêveberên Kurdan pir dîplomasiyê nakin ama li ser navê wan İsraîlî dikin, cihû dikin. Li Ewropayê jî wisa ye. Got cihû dijmeniya Kurdan nakin. Ji aniha em dibînin hêdî rayedarên İsraîlî tiştên xweş dibêjin, tiştên pozîtîv dibêjin di derbarê Kurdan de. Mesela îro li ser malpera Wezareta Karê Derve bavekî fermî hatiye nivîsandin dibe Kurd li Helebê bi bêdengiyê têne tunekirin. Wezareta Karê Derve ya İsraîlê ragihand ku li Helebê li dijî Kurdan pêvajoyeke paxijiya nijadî yani paxijiya etnîkî tê birêvebirin û tundî rexne li bêdengiya civaka navnetewî girt. Niha Wezareta Karê Derve ya İsraîlê
dibêje Kurdên li Helebê anha bi pêvajiyeke sîstematîk ya tunekirinê re rûbirûne. Rast. Terîmên têgihên ku bikartîne jî pir muhîm in. Di wê daxuyaniyê de li ser hesabê fermî êmed ya civakî Wezareta Karê Derve ya İsraîlê tabî civaka navnetewî çavê xwe digire li ber karhesata li Helebê. Di wê peyamê de tiştekî din jî heye ji ber bêdengiya navnetewî Kurd li Helebê têne tunekirin. Sedema yekane ya van êrişan ew e nasnameya wan ya netewî ye. Milletê Kurd tenê ji ber etnîsîteya xwe, ji ber Kurdbûna xwe tê tunekirin. Vaya mesela yani soykırımı veya komkujî jin ne, jenosîd e yani. İnsan ji ber nasnameya xwe werin tunekirin bi komî veya guherîna demografîk dikarî bibêjî ji bo coğrafyayê wekî din jî jenosîd e. Wekî din çi dibêje tamam bi giranî behsa Helebê dike hinekî dereng maye yani İsraîl dereng maye lê behs dike. Evet. Sen ya bejim beta mesela diplomasi hemş diplomasi ders bekin. Diplomasi dualiye. Yekali nabi yani. Tamam. Gene duali bir yani. Eger yani yekem İsrail jboy mi çikir, jboy mi çinekir, ev yani ki belya ku elsev işte hani ki bir fikrim ez ve Kurd. Eger ku ez diplomatım. Ez bir fikrim ya rojlata navinda jboy berjavendiyên Kurda ev kijan devletê ra danûstandina deynim ez bi kijan devletê ra diplomasiyê xurt bikim ew ê di pêşerojê de ji bo min êrîniyên baş bîne. Zaniye? Di bernama te de dîsem berê axivîn. Mesela Kurda xeta ki mezin kirdi wê de yani. Ji bona ku eşîrê Ereba rahatsiz nekin, aciz nekin ki eşîrê Ereba jî di yek rokê de Kurd firotin. Newsa. Di yek rokê de li Reqayê, li Dêrazê, li wan dere êrişî Kurda kirin. Ji bona ku ew nekin danûstandinê xwe bi İsraîl ve ew kirin yani. Di alî bû. Kurd jî nû dest pê kirin aşkera gotin em dixwazin bi İsraîl re danûstandinê xwe xurt bikin. Hetanha nedgotin. Hetanha nedgotin. Înca yek tişînekê jî em gere jev cûr bikin. Civaka İsraîl, civaka cûhiya û rêveberiya İsraîl di tiştê cuda ne. Wek te got. Cûhî li kê dere dinyayê bibin yani mi gelek kes naskirinin, gelek kes ratekî danûstandinên çêbûnin dema ku te bibîzin tu Kurdî di dinyayê da yekî ku qasî cûhiya min ji dil bi dilsozî helmêz kiriye mi kes nedîtiye. Hiç fark nakir. Cûhiye Amerîkî bî, Cûhiye Arjantinî bî, Cûhiye Marokî bî fark nakir. Devleta İsrail yani rêveberiya İsraîl yani. Ew ê wan cuda bûn yani. Tevgerê wan li hamberê Kurda bi taybetî jî li hamberê Bakur gelek cuda bû. Ew jî dîrokê xwe ya dûr û dirêj hebû. Salê heştê vir da mesela Filistinî, Kurd piştgiriya Filistinî falan yani bir tekiliye wan bi devleta Türkiye, xurkirina tekiliye wan bi devleta Türkiye re wan kirin rêkî şaş. Heta kingê heta ku rêyê wanê rast derket holê di rûtiya wan yani. İsraîl ana da vî tiştê hanekê ji min û te baştir dizanê ku di rojhilata navîn da dijminê wanên sereke devleta Tirkiye. Vî tiştê hanekê jî baş dizanin ê ku li Sûriyê vên van kevneperestan, van hovan anî ser îktidarê êrişî Kurda dikin, êrişî Durziya dikin, êrişî Elewiya dikin devleta Türkiye vî tiştê hanekê dikene. O devleta Türk di pêşerojê da eger ku pirsgirêka Kurda, pirsgirêka Durziya, pirsgirêka Elewiya li Sûriyê çareser bike an jî wan qir bike wê dîrek êrişî İsraîlê bike. Dîrek êşin. Bernama te carak nekê jî gotinik wan heye. Divêjin riya ku diçe Qudusê jî Şamê diçe. Ev ya slogana ayeta wan kevneperestê bisilman ha. Riya ku diçe Qudusê jî Şamê diçe. İsraîl jî vî tişta dizanê. Herkes jî vî tişta hanekê dizanê. O ji wê bonê ew jî fêrî vî tişta bûn. Di rojhilata navîn da bi taybetî li Sûriyê hevparê me yê herî girîng ew in. Kurdin. Ev ya jî wek min gotiye dualî ye. Yek alî nabê. Her du alî jî yani Kurd bi taybetî yani. Pêwistiya me pê heye. Em qelsin, em zayıfın. Tamam. İsrail ne qelse. İsrail devletik herî xutiya cîhanê.
gere em derfetê xwe teva bi kar bînin bi şêweyekî em bi İsraîl re danistandinê xwe çê bikin, bi İsraîl re danistandinê xwe xurt bikin. Kurd ew qas Kurd li di qûna Filîstîniya diçûn, tamam, piştgiriya Filîstîniya dikirin, roja ku Suriye, devleta Türkiye êrişî Kurda kirin, li Gazayê Şîranî belav kirin. Li Gazayê Şîranî belav kirin. O gelek ker hene, gelek kerê Kurd hene, ji bona wan rûdinîn digirîn. Yani daat ki Colanî ra, daat ki wan kevne perasa Kurda bikujin, Kurda bikujin. Ya nîvê Efrînê ji wan, ha Filîstînî ji wê derê anî kirine Efrînê bicî kirine ya. Niha merov suç nexestûyê temamê civakê baş dibe. Necat. Ya hin kesa dibêjim ya. Mesela rêveberên Filîstînê dikarin, qismekî Filîstînê dikarin lê temamê milletê Filîstînê topyekûn ne suçdar e. Gelek dostê me Filîstînî jî hene. Yani mesela Ewropî jî di nava Ewropîya da nijadperest jî hene ama dostê me jî hene. Li Tirkiye jî dostê me jî hene, dijminê me jî hene. Yani merov ya wî rojê Ehmed Altan tiştekî balkêş digot. Mesela digot dîroka me Tirkan qirêje ne? Rast e. Çima ez mecburum ew însanê ku xwîn rijandine weke rêveberên Osmaniyan, weke rêveberên dewleta Tirkiye ne, rêveberên dewleta Tirkiye ne, xwîna Kurdan rijandine, xwîna Ermenan rijandine, ez çima xwe mecbûr bikim xwe weke tornê wan bibînim. Helbekî dibe di nava Tirkan de însanên serhildêr hebûn, demokrat hebûn, însanê ku li dijî van qatîlan derketin hebûn, nivîskar bûn, dibe ez xwe tornê wan dibînim. Ez jî bi nevîtiya wan dibe ez dikarim xwe serbilind hîs bikim dibe. Ez ne mecbûrim bibêjim bav û kalê min komkujî pêkanîne, ne bav û kalê min hene mesela. Na elbet mesela aniha meseleya biratiye gelan pir derketiye pêş divê naberê de Ferhat Şamî daxife ez paşê tînim. Yani divê ez mesela bername xwe de tim dibêjim. Ez tebînim ser ekranê. Di mesela biratiye gelan da mesela ê min helwesta min pir vêkiriye. Biratiya gelan tiştekî ne xirab e. Ama dibe millet ji bo bikare bibe bira statûya wana siyasî dibe wek hev be. Heqê wan wek hev be. Mirov wekhevî bixwaze. Milletekî wextê ku bixwaze milletê Kurd bibe wekê wî û çavê qet problem tune biratiya gela sersera ser çava qet meselen ne. Em bi hev re dijîn jî xweş e. Ama tu wextê ku efendîtiya xwe li ser min ferz bikî, tu mafê min qet behs nekî yan jî ji nedîtî ve werî yan jî kêm bidî min û mafê xwe jî bikî mafê serwer, wê demê biratî çênabe. Ez nikarim bibim parsekê biratiyê. Ama biratiya gelan, demokrasî, aştî, başî, rindî, vana ev medeniyetin divê merû êrê bike. Nizanim servan fikra te çi ye? Dedê di çanda me ra biratîkê ew heye. Tê Cêwîd gotin yani ne wisa ya? Yani ew em bêjin ew fixîrê Xwedê her tim nama dest û piyada bûn yani. Birayê dinêkê hatin li wan didan, birayê eslî li wan didan, tehdayê li wan dikirin her tiştan û paşî derketin gotin em biranin yani. Çîroka me û biratiya gela jî tişkî wisa ne. Tişkînekê işte ra bêjim tiştê ku nava divan çapemenî Ewropayê de balam kişand heye. Millet hatta ku tu bêjî ji biratiya gela aciz e. Aşkera jî pankarta derxin nefirê çêrên pir xweş jî dinivîsîn li gel biratiya gela. Tamam mı? Evet canı Kürt bir de evde abun yani. Az yek tişkineke beş mesela derbarê dîtina Ahmet Altan'da. Ahmet Altan rast beji. Wek vi gelek kesin ev hani dilsos di civaka Türkiye'de hani. Lêm de helad neked em beji. Mesela Kemalist. Dedi binge hawan rehi wan dijin orperestiyinin ya dijin orperestiye yani. Vejin tarikata menzili li İzmir'e li kolan etneke dema dertin ser kolanaya ev Kemalist geçt li dijivên xwe pêşandan etkin. Ji dûrî hizulate ana da ew jî henê li qûna xwe dixin ji bona ku van ewa Kurd li Sûriyê tên kuştin ha. Ji bo yaw kêf dikin. Vî tiştanekê baş dizanin sivê ro ku dor bê sera wan li serê wan li Tirkiye ê ku yekemîn serê wan bê jêkirine evan Kemalîstin ha. Ev Kemalîstin yani. Ewa Ahmet bigirde yani ev jî dixûna wan da heye ew dijbertiya wan heye dijbertiya Kurda. Dixûna yani
beşik civata Türkiye dixuna wan da hey yani beşik civaka Arab hey ya dimêjiye wan da hey ya beşik civaka Farsa hey dimêjiye wan da hey dijbertiya Kurda ya. Tiştekî din jî heye baş bu tanî bîra me ez behs bikim. Mesela niha li Îranê pir millet hene ne? Zextu zora rejîma Îranê li ser temamê milletan heye. Na wextê ku em radibin em dibêjin mafê Kurda li Îranê, mafya Rojhilatê Kurdistanê li Îranê hin hevalên me ku em bêjin demokrasiya temamê Îranê dixwazin, hevalê me tevgera azadiyê bêjin, derdora pejekê me rexne dikin. Dibê hûn çima tenê mafê Kurdan dixwazin. Biratiya gelan heye, Belûç hene, Azerî hene, Türkmen hene, nizam Fars hene, ew jî bi qasî Kurdan dibin hedefa zeft û zorê. Heta vê derê rast e. Lê tiştekî heye. Tu weke rêxistinek ku behsa mafê hemû milletan dikî, tamam. Ew erka te, wezîfa te, te ew wezîfe li xwe bar kiriye. Lê ji bîr neke ku di nava Belûcan de rêxistinên Belûcî hene tenên mafê Belûcan diparêzin. Di nava Azeriyan da rêxistinên Azerî hene tenên mafê Azeriyan diparêzin. Ê Faristan da jî tenê mafê Faristan diparêzin. Komelê wan hene, sazî û dezgehên wan hene, ê serxwebûna xwe dixwazin hene. Çima tu vê yekî layıqê Kurdan nabînî mesela? Mi zorê li te kiriye? Miştere gotiye tu çima biratiye gelan li ser me ferz dikî? Na. Tu ji xwe siyaseta xwe wisa bidomîne. Ama divê tu destûr bidî milletê Kurd ku bikaribe sazî û dezgehê xwe ê netewî ava bike, behsa mafê Kurdan bike. Ev e demokrasî. Tu karê xwe bike ama min rexne neke. Wextê ku ez dibêjim xeta netewî min rexne neke. Hurmet nîşan de. Bêje baş e, bedran bidomîne. Mala te ava. Tu zanî ji tevgera azadiyê pir hevalê min hene telefonê min dikin, min pîroz dikin. Dibêjin te pir baş kiriye. Xeta netewî bidomîne. Tu zanî xeta netewî ê me sal û nîve min dest bi YouTubeê kiriye. Wextê roja ku min dest pê kir, min vê armancê dest pê kir. Hemî hevalê me temaşevalê min dizanin. Min got xeta netewî nebe ez vî işê nakim. Ma derdê min ez rabim propagandayekî bikim ku hedefa wî ne diyar be. Xeta netewî. Ha di nava Kurdan da însanên internasyonalîst ku mafê hemî milletan diparêzin hene bila hebin. Sosyalîstin, komünîstin bila hebe. Ama bila mirovên ser xeta netewî jî heye. Ama însanê xeta netewî bi rêve dibin, ez weke neteweperest pênase nakim. Yani gotina milliyetçî dibêjin ya. Milliyetçî, ilkel milliyetçî vana ji bo piçûkxistina van însanan e. Mesela insanê ji min re bibêjin ilkel milliyetçî veya tenê bi armancekî heye. Ji bo şikandina îtîbarê ye. Ji bo piçûkxistinê ye. Wekî din sebebî tune. Ew jî nexeme. Tabii ki raqîbê însanan çê dibin veya tekuşîne. Hemî ji bo çi ye? Hemî ji bo azadiya Kurd û Kurdistanê. Bindêne zarê xelkê serxwebûna Kurdistanê dixwaze. Mesela Lûk Melanchon dibe dewletbûna Kurdan dibê dî mecbûrin em nîqaş bikin. Ew sînor dibe şaş bikine. Mesela Kurdekî ez pardon ez heqê te dixwim ha. Kurdekî mesela ez yek bilawara me îqna bike bibêje Kurdekî çawa dikare sînorê heyê ê li rojata navîn biparêze mesela. Demokrasiya di nava Sûriyede, demokrasiya di nava Türkiye'de, demokrasiya di nava İran'da ama bila sînor jî hebin. Ez wan sînoran nas nakim mesela. Bila demokrasî hebe seraser çava. Kîjan însan li dijî demokrasiye? Asla. Na. Ama tu Kurdekî nikare wan sînoran biparêze. Veya ne mümküne yani mantıka insan dest nade. Kabul bike. Mantık dest nade ya. Sînor mindan naniye ki. Ma Kurdan sînor daniye Kurd sînor diparêzin. Em bûne bekçî sînorê xelkê. Ma ji min re çi? Türkiye perçe dibe. Pardon pêra perçe be yani. Perçebûn li gorî fayda me be bila perçe be. Sûriye perçe dibe. Bila perçe be. Li gorî fayda me be bila perçe be. Kurdistan çê dibe. Li gorî fayda me be bila Kurdistan çê be. Ha hinek dibêjin Kurdistan çê be xwîn dirije. Kurdistan çê nebiye jî xwîn dirije. Her Kurdat kuşne. Yani hetan hem mala me xirabû. Yani wextê ku Helepçe çî bû ma Kurdistan hebû. Ma wextê ez ana behsa rabim behsa komkujiya bikim. Ana li rojata navî piştî Ermeniya milletê ku herî zêde hatiye kuştin milletê Kurd e. Ev millet jî bêdewlet e. Ha
Tevê manê ku bêdewletbûn Kurdan dikuje. Mesela çend Türk mîna me hatine kuştin. Çima çünkü devlet wan heye nayne kuştin. Her kederi jî parastın. Mesela ez pir dixwazim mîna Kıbrısê Tirkiye bim. Tirkiye Kıbrısê bim. Pir dixwazim yani. 300 hezarın devlet wan heye. Çi xweş ok. Yani mesela Swîsrî tiştekî nehatiye serê wan. 700 sal e. Çima çünkü devlet wan heye. Evet, rast olsan. İşte ji ber vê yekê yani hem tiştene dibe meru neke tabû. Meru jî nîqaşê re veke. Devleta me çê dibe çê nabe. Ya mesele destê me de ne tabii ki. Konjonktûra siyasî ya dünyayê dest nade meru nîqaşike. Qet nebe ya insanê ku serxwebûna Kurdistanê dixwaze hain îlan nekin. Mesela hain îlan nekin. Heqî te tune mesela tu bibêjî insanê ku serxwebûna Kurdistanê dixwaze hain e. Vê yekê nekin. Guneh ne. İnsanê me guneh ne. Me pir ket da. Em pir hatin kuştin destê. Aynen. Necate gotinê ji te re dêlim. Li gorî xweş xwe re bavê. Eştera bêjim yani. Van pêşketinê di rojava da û di rojhilat da yek tiştek nîşanî me danî yani. Dedî bi sala te behs kir dûrî dirêj te behs kir bi rêya orf, bi rêya netew, bi rêya solîdarîtê, bi rêya sosyalîzmê, demokrasî em xapandin, Kurd xapandin, gotin ewilî biratî. O paşê yani. Tamam o paşê jî çi hat çi felaket hev anî serê Kurda. Di rojava da di rojhilat da bi taybetî rojava da yek tişt nîşanî me danî. Evî tiştanekî pir dilê min germ kirin. Di mînarê di camiya da di mînarê rojava da li Kobanê, li Hesekê, li bajarê Nekê ey raqîb dihat ew kirin ya. Dema ku wan hovan, wan êrişî Kurda dikin gotin tekbîr Allahu Ekber, êrişî Kurda dikin Kurd toparan dikirin di camiyê Kurda da jî ey raqîb dihat ew kirin ya. Ev yanekî pêşketinek netewî ji bo min pir pîroz ye. Pir pîroz bu yani. O ev yanekî jî berdewam ki her ku çi wek ewa berfê heye, guloka berfê ya zêde divê. Çi qal zêde divê yani wek aşîr ki ew bîye. Endî ketiya we qada nav netewî ye. Sêvî darim dawî lê nayê û bawer min jî ku ew dawî lê neyê. Ew ê berdewam kiye. Biryara me li vê derê jî ez ê bi awayekî zelal bi awayekî bi zimanê şervana bêjim. Çavê şervanê me hemiyan ha sor e. Em li benda biryara fermandariya xwe ne. Eger ev dijmin hat û em bêjin hewldanên siyasî, hewldanên diplomasî fêm nekir, zexta gonha li ser wî tê kirin duwarê diplomasiyê navdewletî. Eger hat û carekî din biryara şer da em wê çaxê wê dibêjin tiştekî ku em gav şûn da bavêjin wê tune be. Em bi awayekî zelal dibêjin dema me ev çek rakir, dema me biryara tevlîbûna di nava Qesedê da em wê çaxê tevlî şer bûn. Ev şer jî hemî ji bo gelê me ye. Ji bo lo tiştekî ku em niha em bêjin gav şûn da bavêjin ji îro pêv wê sedî sed nebe. Em ji bo gelê xwe niha şer dikin, ji bo axa xwe şer dikin. Eger da wî ji ev şer û ev berxwedanî bi şehadetê tajdar bibe, bi navê hemû şervana em vê dibêjin, bi navê hemû komutanê xwe niha li cebheyên şer em wê dibêjin, sedî sed em ê vê tekoşînê û vê berxwedaniyê bi serkeftinê tajdar bikin. Hevan nû rêja min ji we ew e wextê ku hûn van vîdeoya parve dikin müzik navêjin serê. Mesela mana müzikê tune ye. Ana xirab dibe. Mesela nikarim parve bikim. Yani müzik davê, telîf tê, nizam çi tê, yek jî ew müzika di pişt deng te nahêle merûv deng godar bike. Yani çi adetekî xirab e hakikaten nexweş e. Yani müzik navêjin sera xaftine hevan nû. Hevalê ku vîdeoyê min jî ya mesela hat serê gelek heval vîdeoyê min kin dikin dibirin davêjin cana vîdeoyê ku ez hêrs bûme, cana vîdeoyê ku min rexne kiriye ewsa bi cimbizê bi mûçikê derdixin müzik davêjin serê dixin medya civakî yani ez jî mehçûb dibim ji ber ku niha çünkü vîdeoyê tu serî heta dawî temaşe nekî ew tenê beşa rexne tu bigirî derxî pêş mîna ku ez dijber bim xuya dikim halbikî nexweş e yani bê hemdê min çê dibin carna ew hevalê ku ez wan rexne dikim bila biborin carnan merû hestiyar dibe merû nikare bixwe îja mi çi parve dikir deqekî hevalekî me şervanekî me şehîd e
Viyajî par vekim. Lê daxiyaniya Ferhat Şamî di ciyê xwe de daxiyanî pir xweş bû. Bêjim ji te re yani. Niha ev şervanê me hûn ser ekranê dibînin di çarçoveya seferberiyê de ji Başûrê Kurdistanê hat, li Rojavayê Kurdistanê ji Kerkûkê hat yani. Gencê Kurd e Ehmed Hemin li Hesekê şehîd bû. Yani ev jî şehîdê me ê ji Kerkûkê ye. Ka tu çi dibêjî ev helwesta Başûrê Kurdistanê nexirabûne ji bo Rojavayê Kurdistanê? Vallahi helwesta Başûrê Kurdistanê bi tevayî yani dedî destpêkê de min got yani ne bi tenê Başûrê Kurdistanê tevê Kurdistanê lê Başûrê Kurdistanê jî bi rastî jî yani rolek gelek mezin dileyîs û rolek mezin jî dileyîsê tabii xweste ka me ew heman rolê jî devê de bileyzin pêvajoya rojhilata bileyzin lê min xabin nakokiyê wan yani danûstandinê wanê kur û dirêj hinê ewa derdxil pêşiya wan lê li hamberî rojava ew yani gelek kes di derva jî edî bihîsin evan hanekî wek taktîk binav dikin wek nizam çi binav dikin bi gelek bi tevera jî eşer dikin yani ji bi rêz Mesûd Barzanî bigir heta wan zarokê ew zarokê ku ala Kurdistanê li ser piştayî bû bi memik di devê wî dabû ji Silêmaniya di meşiya heye jî yani ji heftê heta yek salî di salî wan rolek gelek mezin girtin ser milê xwe û qada netewî da jî di vê ewa dîplomasiyê da jî bi taybetî jî rola wan pir pîroz ya ya Başûrî ye yani em ji bîr nekin ya ez hêvîdarim ew berdewam pê ev ya jî ew bû yani yekemîn gav bû. Cara yekeme yani di çawa 35 sal em nava vê meselê dane cara yekeme ez dibînim ku Başûrê Kurdistanê ew xwasa aktif di nava hereketê de ye ji bo Rojavayê Kurdistanê jî ji bo Bakur jî êdî aniha dosya Kurdiyê. Hevan û ez di derbarê civîna li Şamê de encamekî berbiçav ê fermî hê derneketiye tişta ku di bernameya piştî nîvroyê de doh mijwara gotiye ez hêl ser wê gotina xwe me yani tenê gotin hene lê nebiye fermî. Çi ye tevlîbûna Qesedê yani Qesedê ji nava bajarê mezin derkeve biçe nava garzînonan çi dibêje baregehên eskerî li ne nava bajara derveyî bajara asayîş ji Kurdan pêk were memûrên Rojavayê Kurdistanê ji keç û xortên Kurdan pêk were tiştên wisa yani serê kaniyê Efrîn bikeve destê Kurda ew mühîm e eger wisa bibe wê demê koridor jî vedibe serê kaniyê re diçe heta Kobanî koridora navbera Qamişlo Kobanî de divê vebe ez xerîtê binêrim eger guherîn tune be em xatir ji hevala bixwazin li xerîtê jî ez binêrim tiştekî wisa aniha me behs kir elektrîk bi qismî hatiye ana gava din hevalê min ê Kobanî li min geriya min got belkî nûçe dide na tenê dibêje elektrîk dem bi dem tê û diçe yani ana heye lê şer û pevçûn hene çend gund li vê derê hatin bidestxistin li Başûrê Kobanî aniha li vê saheyê jî armanca çeteyan ew e ev çeteyên dewleta Tirkiye ne armanca ew e beriya li hevkirinê hema vê derê jî qut bikin xwe bigînin sêmalka vê deriyê kontrol bikin rêya vê sfêreyê armanc vê gavê ew e yani tiştekî nû di derbarê hevdîtinê de em bibêjin hê nehatiye eşkerekirin yani ne destê me de em nikarin tiştê xeyalî bibêjin di saetên pêş me de tiştekî çê bibe ji xwe ez ê bernameyekî taybet çêkim neca gotina dawiya tê xatir dixwazim Lê tişkî bêjî pêşketinekî bêjim hani ez jî nikarim dirist bikim rast dere ew em zanim min xwend yani walan zan di rû davê da min zan di ku min tweet xwend yani wan digot ew mazlum abdî ew ê herê Parîsê yani ku tişkî wisa bê ev ya serkeftin ku gelek baş ver o ez hêvîdarin jî em ê qada nav netewî da ji îro pêva mazlum abdî an jî rêveberên din yê Rojava di qada nav netewî da li paytextên Ewropayê li paytextên derva zêdetir bibînin û
xebatê wan bi van rêveberiyên Ewropayî ra yan jî Amerîkî ra daha zêdetir daha xurtir bibînin em hêvîdarin ez bi xwe hêvîdarim Çima mühime çima mühime zanî çima mühime ji aliyê qanûnî ve niha di sîstema hevdîtinê navnetewî de çavderî heye yek jî garantûrî heye. Tamam. Heta anha di navbera Şamê û Kurdan de ne çavdêr jî tune biye, çavdêr jî tune, garantûr jî tune. garantör pir mühim e. Mesela heta niha garantûrî çê nebiye. Çünkü weke meseleyekê navxweya Sûriyê didîtin, digotin nava xwe de hal dikin. Ama anha Kurd weke netew werin dîtin, eger biçin Parîsê ev pêşketinekî mezin e ji ber ku wêdî garantûrî çê dibe. Wextê ku garantûrî çê be, peyman çê dibe. Mesela çima Şamê êrişê me kir çünkü garantûr tune bû. Yani hûn ê bêjin top barak wezîfa Amerîkayê çi bû? Wezîfa wan wezîfa fasilîtê bû. Yani hêsankirina meselê. Yani her duya tîne cem hev ne çavdêr e û ne jî garantûr e. Ji bo ku çavdêr hebe divê garantûr hebe. Çavdêr çi ye? Wana dide pêkanîn wan peymana. İja Parîsê hevalên me, dîplomatên me muheqqaq divê bê garantûr û bê çavdêr nekevin nava meselê. Mana wî tune ye yani. Temame mala te ava gelek spas dikim Necat Sunar hevan no êwe jî gelek ûnsaq bin em bi we hene hûn jî rê didin me ku em xizmetê bikin ji milletê xwe re abonetiyê ji bîr nekin êdî usûla wî çi ye diecîbînin qelb dişînin peyam dişînin nizanim ama vê kanalê bi şiklekî mezin bikin xatirê we silav rêz gelek spas beton